Heval Çeglîn dema te xweş be. Heval Çeglîn niha li Helebê ji xwe heta niha ji heşt bendê ku pêk hatî em dikarin bibêjin sê ketin meriyetê. Di penca benda pêncemîn ya ku di navbera Rêveberiya Şêx Mesûd Eşrefî heman demê yê desthilata Şamê de bi çi awayî bû û îro ketina wê ya meriyetê çi qasî pêk hat? Belê dema te û hemû temaşevanan jî baş be. Ji xwe ji 14 bendên ku peyman di navbera Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mesûd Eşrefî û desthilata Şamê ve ji yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin, Jê sê bend pratîkî li ser erdê pêk hatin ketin meriyetê. Yek jî em dikarin bêjin pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan, ya din jî derketina an jî vekişîna hêzên leşgerî ji her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Û îro jî bendê pêncemîn ew jî em dikarin bêjin rakirina satirên axê ji derdora taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Û em dikarin bêjin deverên bajarê Helebê satirên axê hatin rakirin. Bi rastî îro ji saetên sibehê de di navbera Meclîsa Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Desthilata Şamê bi rastî tensîqekî gelekî baş hate meşandin. Ji saetên vê sibehê de yanî em jî em dikarin bêjin kêlî bi kêlî bi wan re bûn di tensîqê de hem jî me gelek dîmen kişandin jî. Bi rastî em dikarin bêjin peymana bendê pêncemîn ji Çerxerayê Lêremûn dest pê kir. Yanê satirên axê ji wê derê dest pê kir û li hemî dardûrên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî him jî derveyî taxên yên em dikarin bêjin li deverên Helebê jî hemî satirên axê yên ku em dikarin bêjin bi salan ji bo parastina her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê hatibûn dayîn îro li gorî bendê pêncemîn hemî satirên axê Hatin rakirin. Lê em dikarin bêjin li gel wîna jî bendên kontrolê yên hevbeş ji hêla her du aliyan wê li dervey taxê werin danîn. Yanê em dikarin bêjin ev jî ji bo parastina her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Yanê ev gavekî herî girîng em dikarin bêjin. Niha we behsa yanî her du bendan kir ango bendên ku werin danîn. Em di vir de net bikin Ev bend li ku derê taxa hatine danî? Eger ku ne nava taxan de bi, eger ku wekî coğrafî ve jî hûn bikaribin bibêjine ev bend li ku derê heta ku derê werine danîn yan jî li kîjan cih hatine danîn û ji alî ewlekariya hundirîn ya Şêx Mesûd Eşrefiyê ve û heman demê yên desthilata Şamê ve ku derê hatine bicihkirin? Belê, ez dikarim vê yekê jî diyar bikim. Belê, weke ku min gotî bendên yên ku di hundir taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî yên ku di bin serweriya hêzên ewlekarî hundirên asayîş wê weke xwe bimîne. Yanî ev cudatirî ev bendên hevbeş wê Di bin yanî em dikarin bêjin hevbeş him hêzên ewlekariyên dirîn him jî desthilata Şamê. Yanî bendên wê derveyî taxên Şêx Mexsûd Eşrefî em dikarin bêjin çarxareya Cendûl, çarxareya Lêremûn him jî li deverên dîtir yên bajarê Helebê yanî hemî bendên hevbeş wê derveyî taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yanî yên derdora taxê bin. Lê ama bendên di hundir taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê Ew ê hêzên ewlekariya hundirîn wê li ser wan bendan bimînin, wê parastina her du taxan weke xwe yanê wê bimînin. Lê ama bendên hevbeş yên ku hêzên ewlekariya hundirîn û Emn el Am desthilata Şamê ew bendên hevbeş em dikarin bêjin her du alî wê li ser wan bendan bimînin yanî dûrî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ne. Him jî em dikarin bêjin yên Eşrefiyê, yên Ewarêd Ev bendên ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dûr in, ew wê bend wê hevbeş dibin yanî ji her du aliyan ve lê ema bendên yanî wên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê wê weke xwe mînin. Yanî bi rastî ez dîsa jî ez diyar bikim, ez tekez bikim, bi rastî di nava xelkê de aramiyek çêbû, di nava xelkê de kêfxweşiyek çêbû. Ji vê sibehê de jî yanî bi rastî em di nava xelkê de ne, em kêlî bi kêlî me ev mijar, ev bûyerê ku îro li Şêx Mexsûd û li Eşrefiyê çêbûye û dema ku ev satirên axê hatinê rakirin, bi rastî gel bi kêfxweşî, bi hezkirin ev tişt yanî anî ziman. Em di nav de bûn, me gelek nêrîn jî girtin. Gelê li vê derê dibêjin yanî kêfxweşiya xwe anîn ziman ku êdî ev satir hatin rakirin, çûyîn û hatina gelê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê him jî gelê deverên bajarê Helebê wê normal be. Yanî bi rastî gavekî girîng erênî li vê bendê pêncemîn ew jî rakirina satiran. Yanî bi rastî gelê li vê derê kêfxweş bû bi hemû pêkhateyên xwe jî ji bo ev gavê ku îro hatiye avêtin û niha jî ji bo zêdetir em agahiyan derbarê vê mijarê de em nas bikin Nêrgiz Bekir endama Koordînasyona Kongra Star a Helebê him jî cihê xwe di îmzekirina peyamê de jî digire. Heval Nêrgiz Kerem bike vê derê. Destpêkê dem baş te re. Heval Nêrgiz vê sibehê de tu jî yanî tu bi me re bîyê, tu jî di nava tensîqê de bîyê him jî yanî li hemû bendên kontrolê em yanî bi hev re em geriyan. Ez dixwazim vê yekê jî nas bikim yanî çiqas ev gaveke girîng e ku îro jî bendên yanî rakirina satirên axê ji her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefî. Silav rêz ji we re. Navê min Nêrgiz Bekir e, endamê Rêveberiya Kordînasyonê Kongra Starê ya Helebê. Bi rastî ev peymanê ji yekê Nîsanê de hatî çêkirin di navberê taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û bi hikûmetê Şamê re taybet li Helebê. Ev 14 peyman hatin îmzekirin li ser wê esê liv û tevgerê de kar û xebat tê meşandin him jî di sîstema hîwarên di navberê me de tê meşandin. Weke te jî gotiye hinek bend jê hatin meşandin. Bendê ku kişandina hêza leşkerî YPG û YPJ derbazî Şerqê Fûratê bîn du grûp derketin û bendê sisiyan jî hinek ê girtîn me gotî em ê hepsa spî bikin. Di ser girtiyan kar û xebat tê meşandin him jî grûpek jê hatin berdan di navberê her du beşan de. Him jî ev bendê pêncemîn zêdetir îro em kar û xebat me ser van dan meşandin. Ew bendina jî me got rêyên esasî ê ku derbazî taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê dibe him jî alî bajêr de Ew satirên hatin dînandin me hemî rakirin. Ew jî bi tensîq bi hem bi belediyeyê alî bajêr û hundirî taxê de jî hat çêkirin. Hem jî tensîq di navberê me wan de çi hatin çêkirin ser wê esê satirên di hundirî taxê de hatine rakirin. Heft nuqte ne. Ew nuqtena bêlik kirin. Bi hev di re rê cihê wan bêlik kirin. Ew nuqtena satir bi şeklekî resmî rakirin û hem jî dervayîn taxê jî Hacizên muşterek hatin çêkirin ji bo ku hîn zêdetir bandorê xwe li ser taxê ku kesên bi sîleh derbazî taxê nebin, kesên dervayî ê ku vê hêzê derbazî taxê bin pirsgirêk dernekevin, ew haciz hevbeş hatin çêkirin. Nîzên bajêr in dervayî taxê hatin çêkirin û zatir kanibin hîn zêdetir bandorê xwe li ser taxê bikin hem jî di alî bajêr de ji were kirin. Ew jî bin berpirsyarên hikûmeta Şamê de tê çêkirin. Li ser wê esasê Ev tişt derbas bî di vê milî de yanî pir kêfxweşiyê milet jî hat çêkirin. Milet hinek pir kêfxweş bî û em spas dikin ji we re. Belê em gelekî te spas dikin ser van agahiyên. Belê heval Newroz ev bû weke ku mêvana min jî aniye ser ziman ku ev tiştê ku ev bendê pêncemîn ku îro hatiye pratîkî li ser erdê hatiye çêkirin bi rastî him ji bo ewlahiya her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û bajarê Helebê Him ji bo yanî gelên vê derê jiyan dikin, him jî gelê bajarê Helebê jiyan dikin, bi aramî çûyîn û hatina wan bi ewle be, bi aramî be û her kesek weke ku tê xwestin jiyan bike, bi aram bi aramî jiyan bike û bi hêvî ne ku hemû bendên ku li ser peyman hatiye îmzekirin, bi hêvî ne ku hemû bi pratîkî li ser erdê pêk werin. Belê hevala me Çaglîn gelek spasî we dikin û ji mêvanê we re jî spas dikin.